Em pêşwaziya malbatê xwe yên şehîda, kesê welatparêz, kesê kezebşewitî, kesê tên vî bixçê şehîdan ziyaret dikin, em pêşwaziya wan dikin û em wek cejna Remezanê em dîsa li her kesî pîroz dikin û îro em hatine li vê derê ji ber ku ev kes in kesê hiştin îro em bi aramî û jiyan dikin û heta em va cejnê xwe jî pîroz dikin hemû keda û saya van şehîda ye. A van şehîdê ku xwe kirin qurban ji bo vî gelî heta îro em li vê derê sekinîne ji xwe ev ya herî esas e ku em werin ewel yek ewel kes em ku tên cejna van kesa pîroz dikin. Û em ji her kesî re dibêjin cejna we pîroz bî û em ji wir jî dibêjin spas. Kurd ser mistewa her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Em cejna Rêber Apo û girtiyê zindanan de pîroz dikin. Ew gerîlayê serê çiya em cejna wan pîroz dikin. Ew ê di çeberê şer de YPK û YPJ em cejna wan pîroz dikin. Em dibêjin gelê Kurd bi muhasebeta vê cejna hanê gerek em yekîtîkê xwe çêkin. Heya miletê Kurd ge em nebin yek û em li hevdu xwedî dernekevin, kesek li me xwedî dernakeve û kes jî dostê me tune bi rastî jî. Em bi hêvî ne cejna bê bibe cejnekî wek bêje serkeftina gelê Kurd û azadiya Rêber Apo û çi girtiye di zindana de azadiya wan û em cejna we cardê jî pîroz dikin û a gelê Kurd pîroz dikin. Gî cejna Remezanê li şehîdê xwe pîroz bikin. Ji ber ku va şehîdana canê xwe ji bo vî welatî dan, ji bo miletê xwe dan, ji bo welatê xwe dan. Em jî hatin berî gî wan pîroz bikin. Wan pîroz bî li berî gî Rêber Apo jî dikin û em li malbatê şehîdan giştî dikin û em sersaxî ji malbatê şehîdan re dixwazin. Û em dixwazin ku çi hêsirê me, girtî me li her derê hene vegerin malê xwe. Ji ber ku zarokê xwe, xwedî xwe li hêviyê wan in. Û şehîd jî ne tenê canê xwe dan ji bo xwe, ji bo vî welatî, ji bo ku her kes jiyaneke azad di welatê xwe de bikin.